Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selam ala Muhammedin Resulillahi emma ba'du. Gelê xwişk û bira, car dî vem gehiştinek bo pêşkêşkirina zincîra gunehêt mezin û bi anahiya Xwedê di vê xelekê de ji dê behsa guneheka gelek mezin kin. Ku ew jî karê qewmê Lûtî ye, yan lîwat e, yan çûna zelamî dev zelamî ve ye, yan nêrbazî ye. Pêxember aleyhî salatu vesselam dibêje Men wecedtumuhu ye'melu amela qewmî Lûtîn feqtulul fa'ile vel mef'ule bihî. Heker we dîtin hindek kesa karê qewmê Lûtî kir, anku zelam çû dev zelamî ve. Bikujin wî kesê dikit û her wesa û kesê li gel tête dikirinê ji heker bi razîbîna wî bidin. Hin gunehek û zembeka mezin e xudanê xwe hejî kuştinê dibînitin. Teb'en alê sulta şer'î ve ev çende dête kirinê. Her wesa Pêxember aleyhî salatu vesselam di hedîseka dî de dibêjitin Le'anallahu men amile amela qewmî Lûtin. Le'anallahu men amile amela qewmî Lûtin. Sê cara Pêxember dibêjit aleyhî salatu vesselam. Ne'leta Xwedê li wî kesî bitin ew ê emelê qewmê Lotî bikitin. Ne'leta Xwedê li wî kesî bitin ew ê karê qewmê Lotî bikitin. Sê care û ne'le yanî tardbîn ji rehma Xwedê Teala. Tardbîn û dîrketina ji rehma Xwedê Teala û Pêxember bêjit aleyhî selatu vesselam heke rehma Xwedê Teala nebit ez ji naçime biheştê. Bica heya ya ewê tu vî karî dikê baş bizane tu wî ji rehma Xwedê Teala et êye tardkirinê û ye dîrêxistinê. Pêdiviye deybab gelek gelek ageheş kurê xwe hebin. Bi taybet jî ewê Xwedê Teala kurek dayê û ev kurê henê can. Ew kurê he can. Pêdiviye teqwa Xwedê Teala bike derbarey evî kurê henê de. Nehêle til gel mirovê ji wî mastir bigerin. Heger ev kurê henê kiyê wî bidin? Çiyê wî bidin? Çend hevalî bi jê mastir bin? Nehêle bira. Teqwa Xwedê Teala bike derheqa evî de berî ku biêxinet nav pîsatiyekê de. Biêxinet mewqifekê wesa de muhric de. Her wesa pêdiviya deyba berê xwe bidin serûberê kurêt xwe, cilkêt wan a, hindekakî vê gavê dibînin yanî cîlekê derketî subhanallah. Yanî heker bi devê xwe nebêjin ji kiryariyê xwe subhanallah nîşanê wan mirova derê dixin yan ji xwe wekî wan mirova lê dikin ew mirovê mirov hizreka xirab jê bikitin. Pir çavî berê xwe bidê û ser û sîma wê cilkê wî niza qetayî yanî tu tu ji dîr ve tu hizreka wextê tu dibînê cih de mirovî wan kesa tometbar dikit ku ev e mirovê ne baş in. Ev henê cih de elamet îstîfam dikevite ser wan e. Vêca wellahî em ê zemanek wisa de jîn gelê xwişk û bira. Yanî welê hate tu şebabê can pitir bitirsî heker kurê te bitin tu tu hindiş kiça xwe natirsî hindiş wî bitirsî. Wextekê ecêb e. Ji ber hindê Ibn Hac di medxelê de dibêjitin kîtaba xwe de dibêjitin.